Sûriyeyê agirbest ragihand. Wezareta Parastinê ya Sûriyeyê ragihand ku li ser bingeha peymana di navbera Serokkomarê Demkî Ehmed Şar û Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD de agirbesteke berfireh û araveymenta ên leşer ket meriyetê. Li gorî daxuyaniya fermî ya wezaretê, ev biryar wekî gaveke destpêkê ye ji bo vekirina korîdorên ewleda ku welatî vegerîn cih û warên xwe. Daxuyaniyê her wiha amaje bi vê yekê kir ku armanca din a vê pêngavê, vegera saziyên dewletê bo van deveran e da ku dest bi pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji bo welatiyan bikin. Pêka agadariyan, Wezareta Parastinê ya Sûriyeyê, ferman daye leşkerên Artêşa Ereban a Sûriyeyê ku di asta herî bilind a berpirsiyariyê de bin ji bo parastina welatiyan û parastina mal û milkên giştî û taybet bi mebesta dabiyayînkirina awramiyat. Ev biryara Wezareta Parastinê piştî gihîştina peymaneke dîrokî di navbera Ehmed Şar û Fermandarê Giştî yê HSDyê Mezlûm Ebdî de hat dayîn. Di peymana ku ji 44 xalan pêk tê de, biryar hatiye dayîn ku HSD ber bi Rojhilatê Feratê ve vekişe û parêzgehên Dêrezor û Reqayê bi temamî radestî hikûmeta navendî werin kirin. Ev aloziya leşkerî ku li Helebê dest pê kir û piştre ber bi Tebqa û Dêrezorê ve belav bû, bû sedema koçberbûna zêdetirî 105,000 û 8000 kesan. Li gorî peymana nû, hêzên HSDyê de di nav wezaretên parastin û navxwe yên Sûriyeyê de verîn yek kirin û hikûmet dê nasnameyê bide van Kurdên ku bêrê bênasname bûn. Bi ragihandina vê agirbestê re, Sûriye ber bi qonaxşeke nû ya siyasî ve gav davêce. عاش عاش سيدي عاش.